Li Umrê hejmarek Kurdên Efrînê duan ji bo bajarê xwe dikin. Dibêjin Ya Rabbî tu me vegerînî bajarê me Efrînê. Li ber Xwedê digerin ku Efrîna wan li wan vegerîne û êdî kesên ku li koçberiyê di bin konan de ne dawî li êş û azarên wan were. Yek ji wan ku navê wî Çiya Fewzî Ehmed e ji gundê Mîrkan e Efrînê dema ku dua dike Hem duan dike hem jî nifiran li wan kesan dike ku Efrîn dagir kirine. Yê din jî bi yekdengî li pey wî dibêjin Amîn. Xwedê miletî me mehfeza kê. Xwedê miletî bin kûnogî biftilînê. Xwedê Efrînî me vegerînê. Û her yekî ziror bi Efrîn kirî şolê bi filîkê kevê û ciro nebê. Xwedê miletî me kirmancgî mehfeze ke berî giyo ê Efrîn. Ferden ferden. Jin, mêr, qiçik, kal, pîr giştik. Xwedê dornê me mehfeze ke û bi xêr û silametan bixîne Efrînî xwe.